Ev ristên ji dil beşek ji helbesta bi navê Muhbetê Mihnet di Zor in a nemir Melayê Cizêrî bû. Wekî vê risteya xweş gelek helbest û kasîdeyan jî dîwana Mala hatine bidengkirin. Seydayê Mala Mihemedê Medreseya Sor jî kasîdeyeka Mala dixwîne. Xelq û limên kir şîretê Ew dilberaya zêrîn kemeyet Min dî di halê xefletê Hat der ji bircê wek qemer. Hat der ji birc û pencerayan. Dil kir tota ber xencerayan. Alim, şair û wêjevanê Kurd Melayê Cizîrî di navbera salên 1570 û 1640 de jiyaye. Her çiqas dîroka hatina wî ya dinê bi niqaş be jî, wî di helbesta xwe de dîroka xwedêdayîna xwe ya li Cizîrê li gor salnameya hicrî wek 974 nîşan daye. Ew yek jî li gor teqwîma mîladî rastê dîroka 1566ê tê. Mala perwerdeya xwe li medreseyên bajarên wek Amed, Çewlik û Heskîfê girtiye û piştre li Amedê jî melatiya mizgeftê kiriye. Piştî Amedê li Heskîf û li Cizîrê jî melatiya xwe dewam kiriye û di dawiya emrê xwe de li Cizîrê maye. Mala Ehmedê Cizîrî ku ji aliyê gel ve gelekî dihat hezkirin û di nava civatê de xwedî giraniyekê bû, piştê wefata wî gora wî li medreseya wî ya bi navê Medreseya Sor tê definkirin. Îro jî rojê bi sedan kes tên serdana tirba wî. Bajarê Cizîrê ku di dîrokê de wek navenda ilmê bû, îro jî ji ber ku alimekî wek Melayê Cizîrî ji nav xwe derxistiye, şanaz û serbilind e. Seydayê ku bi rehmê tê bibîranîn, li dû xwe gelek berhemên giranbaha hiştin û ji bo gelekan bû ekolek.